ev zeviyên çandiniyê li Herêma Serêkaniyê ya Rojavayê Kurdistanê ne. Lê zevî ne ji aliyê xwedanên xwe ve tên çandin û çinîn. Ji dema dagîrkirina vê herêmê ve di 20 Cotmeha 2019 de zeviyên cotkarên herêmê jî bi hemû pêkhateyên xwe ji aliyê grûpên çekdar, Ereb û Tirkmenên hawirde ve hatine dagîrkirin. Çekdar, Ereb û Tirkmenên hawirde tevahiya dahata zeviyên cotkarên Serêkaniyê wekî milkekî talankirî ji xwe re dibin. Ez Mustafa Zaîm ji welatê Serêkaniyê me bavû sala pêncan Musûma me destê çeta de yê dike bejî û avî jî cem me bejî li aliyê Mebrûka me Mebrûkayê û a siqî jî li aliyê Sefh ma Sefh û Twêmiyê yê çete ne hesta me dime û ne tiştek ne hesibandine em jî Kurd in û yanî ne Kurd tene Kurd û Ereb jî bes ekter jî destê xwe danin ser erdê Kurda. Herêma Serêkaniyê yek ji herêmên Rojavayê Kurdistanê yên herî zengîn e bi zeviyên çandiniyê. Li gor amarên saziya hevdestî ku rewşa herêmê bi hûrbînî dişopîne, milyonek û 126,766 donim zeviyên çandiniyê li Herêma Serêkaniyê hene. 923,275 donim bejî ne. 203,491 donim avî ne. 350,000 donim mezreyên dewletê ne. 187,000 donim milkê kompanyaya Lîbî ya çandiniyê ne. Dagîrkirina Herêma Serêkaniyê bûbû sedema berfirehtirîn pêla koçberiya neçar. Heta niha bi 10,000 koçberên ji wê herêmê di nava du kampan de li derûdora bajarê Hesekê niştecîne. Hüseyin Omer, Rûdaw.